شێروانên hêzên Qesedê êgo dest bi hemla Xezeba Firatê kirine. Bi hemû hêza xwe ji her du baskava gav bi gav pêş ve diçin û serkeftina bi dest dixin. Got hemû şervan bi îsrarekî mezin dixwazin mirovên bin dagirkeriya Daişê de xelas bikin. Hemla me droja duyemîn de destpêkiriye em ber û bajarokê Reqayê ve diçin. Me ev hemle destpêkiriye ser daxwaza gelê Herêmê. Em niha ber vû gundê Lexta ve diçin. Ev gundekî stratejîk e yê cihekî çeteyên Daişê cihê Erebê teqemeniyê xwe tê çêdikirin. Em dixwazin vî gelê Herêmê jî di çeteyên Daişê xelas bikin. Wek got destpêkê me dest bi hemleyê xwe kiriye, em ê vê jî me dest pê kiriye em ê bi dawî bikin û serkeftin jî ya me ye. Ode çalakiyan a Xezeba Firatê diyar kir got pêşveçûnê şervanên wan li êniya Ên Îsa û Silûkê baş e û gelek gund û mezraxa rizgar kirin û nêzî 14 kîlometra pêş ketin. Reqayê jî wek em bêjin wek paytextekî Daişê ye, ev hêdîdî dibe tunekirinek ji Daişê re ji ber ku derbeyê pir mezin di vê hemlê de yanî lê dikeve taybet wek paytextekî ye jê re. Ev jî ser esasê ku em biratiya gelan müseger bikin û projeya xwe ya federalîzmê pêş bixîn hên bêtir wê yekîtiyê di nav hemû gelan de bidin ava kirin. Dîsa gelê sivîl got ji bin zulma Daişê de revî bû û bi ber şervanên Qesedê ve hatina bûn hedefa trombêlekî teqemeniyê ê çeteyên Daişê. Got di encamê de bi dehanên welatiyên sivîl jiyana xwe ji dest dan.